Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro sisiyê Cotmehê 2025 în li Brukselê saet 13 li Amedê 14 gudarên hêja em ê nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. HPG Nereçê nasnameya şeş gerîlayên li herêma Medya şehîd bibûn eşkere kir. Navenda Ragandina HPG'ê daxuyaniyek da û got, Hevrêyên gerîla Cûdî, Egît, Rojîn, Armanc, Yücel û Tayhan di tekoşîna 2018 an de di encama êrişên dewleta Tirk a dagirker de li herêmên parastina medya şehîd bûn. Navendê got ku gerîla Cûdî, Egît, Rojîn, Armanc, Yücel û Tayhan ji bo azadiya gelê Kurd û Rêber Apo bi fedekarî tevlî nava refên gerîla bûn. Di her qada ku lê bûn, bi hesasiyet û cidiyeteke mezin nêzî erkên xwe yên tekoşînê bûn û hewl dan mîsyona xwe ya dîrokî bi temamî bi cih bînin. Bi helwesta xwe ya şoreşgerî di jiyan û şer de mîrateyeke tekoşîna bi rûmet hiştin. Rêhevalên gerîla Cûdî, Egît, Rojîn, Armanc, Yücel û Tayhan bi îradeya xwe ya leheng mora xwe li dîrokê dan. HPG Nereçê ji malbatên şehîdan û gelê Kurd re sersaxî xwest û nasnameya şehîdan wiha eşkere kir, Bariş Bor bi nasnav Cûdî Gever li Colemêrgê ji dayik bû. Dayik Hanîfe, bav Cemîl di 13 Îlona 2018 an de li Zapê şehîd bû. Turan Atiş bi nasnav Egît Malazgirt li Mûşê ji dayik bûye. Dayik Hamîde, bav Aladdîn di 13 Îlona 2018 an de li Zapê şehîd bû. Zeyna Kayam bi nasnav Rojîn Rojhat li Şirnexê ji dayik bûye. Dayik Wahîde, bav Mustefa di dehê Nîsana 2018 an de li Xakurkê şehîd bû. Erkan Bilûyî bi nasnav Armanc Mêrdîn li Mêrdînê ji dayik bûye. Dayik Elmas, bav Hasan di 15 Kanûna 2018 an de li Garê şehîd bû. Onura Kaplan bi nasnav Yücel Xerzan li Mêrsînê ji dayik bûye. Dayik Naîme, bav Ahmet Han di hevdeyê Cotmeha 2018 an de li Zapê şehîd bû. Baran Barîn bi nasnav Tayhan Cêhat li Betlîsê ji dayik bûye. Dayik Zübeyde, bav Mehmûd di hevdeyê Cotmeha 2018 an de li Zapê şehîd bû. Hevrê gerîla Cûdî li Geverê di nava malbateke welatparêz de ji dayik bû û bi nirxên civaka xwe hate mezinkirin û hîna di temenekî biçûk de tevgera azadiyê nas kir. Hevrê Cûdî heta lîseyê di dibistanên Tirk de xwend û tevlî cîwanên tekoşer bû. Di pêvajoya şerê gel yê şoreşgerî de tevlî nava refên berxwedanê bû. Piştre li Avaşînê tevlî nava refên gerîla bû. Hevrê Cûdî di her qada berxwedanê de di eniya herî pêş de tekoşîn kir û di 13 Îlona 2018 an de li herêma Zapê di êrişa dewleta Tirk a dagirker de tevlî karwanên nemirên Kurdistanê bû. Hevrê gerîla Egît jî li navçeya Mûş Malazgîrê di nava malbateke welatparêz de hate dinê û bi nirxên civaka xwe hat mezinkirin. Piştî deh salan di dibistanên sîstemê de xwend ji bo debara malbata xwe di temenê xwe yê ciwan de dest bi kar kir. Hevrê Egît di ciwantiya xwe de tevlî xebatên ciwanên demokratîk ên welatparêz bû û di sala 2013 an de tevlî nava refên gerîla bû. Piştî perwerdeya destpêkê li her qada berxwedanê di eniya herî pêş de bi lehengî tekoşîn kir û di 13 Îlona 2018 an de li herêma Zapê di êrişa namerdî ya dijmin de tevlî karwanên nemirên Kurdistanê bû. Hevrêya gerîla Rojîn li navçeya Şirne xelkê di nava malbateke eşîra Mexmûran ya welatparêz de ji dayik bû û bi nirxên civaka xwe hate mezinkirin. Di temenê piçûk de tekoşîna gerîlayên azadiya Kurdistanê nas kir û di sala 2013 an de ji herêma Kato Jîrka tevlî nava refên gerîla bû. Piştî perwerdeya destpêkê li her qada berxwedanê li eniya herî pêş tekoşîn kir. Bi helwest û biryardariya xwe di nava YJA Starê de gihîşt asteke bilind. Hevrê gerîla Rojîn di dehê Nîsana 2018 an de di êrişa namerdî ya dijmin de tevlî karwanên nemirên Kurdistanê bû. Hevrê gerîla Armanc li Mêrdînê di nava malbateke welatparêz de ji dayik bû û bi nirxên civaka xwe mezin bû. Piştî xwendina li dibistanên sîstemê ji bo debara malbatê dest bi kar kir. Hevrê Armanc di cîwantiya xwe de tevgera azadiyê nas kir û sala 2014 an tevlî nava refên gerîla bû. Piştî perwerdeya destpêkê hevrê gerîla Armanc li her qada berxwedanê bi lehengiyeke destanî tekoşîn kir û bû mîlîtanekî Apoyî yê mînak. Di 15 Kanûna 2018 an de di êrişa namerdî ya dijmin de tevlî karwanên nemirên Kurdistanê bû. Hevrê gerîla Yücel li navçeya Betlîs Xizanê di nava malbateke welatparêz de ji dayik bû û bi nirxên civaka xwe mezin bû. Malbata hevrê Yücel li dijî sîstema cerdevaniyê derket û rastî zext û zora dewletê hat û mecbûr bû koçî Mêrsînê bike. Hevrê Yücel demekê li dibistanên dewleta Tirk xwend. Tevlî nava xebatên ciwanên şoreşger û welatparêz bû û di dawiya sala 2014 an de tevî nava refên gerîla bû. Piştî perwerdeya destpêkê li her qada berxwedanê di eniya herî pêş de tekoşîn kir û tevlî xebatên hêzên taybet bû. Di hevdeyê cotmeha 2018 an de di êrişa namerdana ya dijmin de bi hevrêyê me Tayhan re tevlî karwanên nemirên Kurdistanê bû. Hevrê gerîla Tayhan jî li Betlîsê di nava malbateke welatparêz de hate dinê û bi nirxên civaka xwe hat mezinkirin. Hevrê Tayhan hîna di biçûkatiya xwe de gerîlayên Tevgera Azadiyê nas kir û di cîwantiya xwe de tevlî karên civakî bû û sala 2015 an tevlî nava refên gerîla bû. Piştî perwerdeya destpêkê li her qada berxwedanê weke lehengekî Apoyî bi canfedayî tekoşîn kir û di hevdeyê cotmeha 2018 an de li kêleka hevrê Yücel di êrişeke namerdana ya dijminê dagirker de tevlî karwanên nemirên Kurdistanê bû. Şandeya Dem Partiyê ber bi Îmraliyê ve bi rê ket. Endamên Şandeya Îmraliyê ya Dem Partî Pervîn Buldan, Mîthat Sancar û parêzer Faîk Ozgur Erol ji bo hevdîtina bi Rêber Abdullah Öcalan re ber bi girava Îmraliyê ve bi rê ketin. Şandeya Îmraliyê herî dawî di 28ê Tebaxê de çûbû giravê Îmraliyê û bi Rêber Abdullah Öcalan re hevdîtin kiribû. Meral Danış Beştaş Nenirxandina meclisê nenirxandina mercên Birêz Öcalan nabe. Endama Komîsyonê û Parlamentera Dem Partiyê Meral Daniş Beştaş li ser nêzîkatiya komîsyonê ya li hemberî mafê hêviyê û daxuyaniyên Numan Kurtulmuş ji ajansan re axivî. Meral Daniş Beştaş bal kişand ser nêzîkatiya komîsyonê ya li hemberî mijara mafê hêviyê û got, Di vê mijarê de biryarên Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropa û Komîteya Wezîran a Konseya Ewropayê hene. Di vê çarçoveyê de teqez divê ev maf bibe zagonî û li gorî zagonên Tirkiyê jî pêwîst e demildest biryarên komîteyê pêk bên. Lê niha hikûmet li gorî destûr û zagonên Tirkiyê tevnagere. Em jî difikirin ku komîsyon zûtirîn kar bike û biryaran bide. Rojevek heye ku heta hefteyek du hefteyên din jî dê kes û alî bên gudarîkirin. Piştî wê divê komîsyon derbasî mijarên din, pêşniyarên çareseriyê, zagonî û perspektîfa asayî bibe, yasayî bibe. Mafê hêviyê jî yek ji mijarên herî girîng e. Mijara din jî rol û mîsyona Birêz Öcalan e. Di pêvajoya Birêz Öcalan aktorê sereke yê siyasî ye û divê di mercên azad de kar bike. Meral Daniş Beştaş gotinên Numan Kurtulmuş ên têkildarî çekdanîna Qesedê wext wek bextreşî pênase kir û wiha axivî, Ev serokê komîsyona pêvajoya li Tirkiyê ye. Ne ew û ne jî em nikarin li ser biryara partî û hêzên li wir biryarê bidin. Partî û hêzên li wir di nexşerêya xwe dê nexşerêya xwe diyar bikin. Ji vir li ser Sûriyê biryar dan û rol diyarkirin sûdê nade kesî, zerarê dide hêviya çareseriyê. Gianfranco Fattorini, Pêvajo divê li ser zemînê hiqûqî bê rûniştandin. Nûnerê Mirapê yê li Neteweyî Yekbûyî Gianfranco Fattorini li ser pêşketina pêvajoyê axivî. Fattorini di axaftina xwe de wiha dibêje, Di halê hazir de di aliyê parastina mafê siyasî, sivîl, aborî, civakî û çandî de guhertinek nîne. Ji ber vê yekê di rûniştina Konseya Mafê Mirovan a Neteweyên Yekbûyî de me raporek li ser binpêkirina mafên gelê Kurd pêşkêş kir. Me bal kişand ser binpêkirina mafên mirovan yên li qada çandî. Me îşaret bi qedexeya zimanê Kurdî kir. Me destnîşan kir ku Tirkiye peymana li dijî îşkenceyê jî di nav de hemû peymanên têkildarî mafê kesayetî û civakî binpê dike. Armanca me ya bingehîn ev e ku desthilatdariya Tirkiyê mecbûr bikin ku li gorî peymanên navneteweyî tevbigere. Da desthilatdariya Tirkiyê hemû peymanên ku mora xwe danîne binê wan bike pratîkê û berpirsyariyên xwe bi cih bînin. Fattorînî anî ziman ku Tirkiye binpêkirinên mafên mirovan li derveyî sînor cî dike û got, Tirkiye beşek ji xaka Sûriyê bi rengekî neqanûnî dagir kiriye. Cîhan dizane ku armanca vê dagirkeriyê ne desthilatdariya Şamê ye, armanckirina dijayetiya Kurdan e. Ev kiryar ji aliyê hiqûqa navneteweyî ve hem sûc e û hem dagirkerî ye. Fatorînî derbarê pêvajoya Aştî û Civaka Demokratîk de jî ev tişt gotin, Bi avakirina komîsyona li meclîsê em kêfxweş bûn. Lê di komîsyonê de qedexekirina zimanê zikmakî ev kêfxweşiya me têk bir. Salek derbas bû hîna tecrîda li ser Birêz Abdullah Ocalan dewam dike. Di qanûnên faşîzan de jî tu guhertin çênebûne. Bi dawîkirina şerê çekdarî bi tena serê xwe têrker nake. Divê çarçoveya hiqûqî teqez bikeve pratîkê. Divê Birêz Abdullah Ocalan û hemû girtiyên siyasî demildest werin berdan. Ji bo vê jî divê piştgiriya navneteweyî bi taybetî Ewropa û Amerîka zêde bibe û Tirkiye mecbûr bibe ku gavên cidî bavêje. Emîne Osê, Nêrîna hevbeşa jinan sîstemeke ne navendî ye. Berdevka Komîteya Îtîfaq û Têkiliyên Dîplomatîk ya Kongreya Star Emîne Osê derbarê rewşa dawî ya Sûriye û daxwaza jinan de ji ANF'ê re axivî. Emîne Osê got, Gelê Sûriyê piştî dîktatoriya 54 salan guhertinek bingehî kir. Piştî têkçûna rejîma dîktatoriya Basê desthilatdariyeke nû hat ser kar. Daxwaza gelên li Sûriyê jî avakirina Sûriyeyeke demokratîk e. Desthilatdariya demkî ya li Şamê jî mixabin hişmendiya neteweperestiyê kar dike û heta îro tu gavên ku civakên li Sûriyê bide bawerkirin neavêtiye. Niha metirsiyek heye. Bi taybetî bûyerên li Swêdyayê û êrişên li dijî civaka Elewî ev metirsinî zêde dibe. Emîne Osê bal kişand ser tekoşîna jinan û got, Jinên li Sûriyê li dijî rejîm û komên çete tekoşînek dîrokî dikin. Di encama vê tekoşînê de li bakurê Sûriyê modelek hat avakirin û di sala 2021 an de di modela Rêveberiya Xweseriya Demokratîk de Hevpeymana Civakî hate amadekirin û mafê jinan hat misogerkirin. Ji van mafan esas jin van mafan esas digirin û em weke Kongreya Star jî em ê bi berpirsyariyên xwe yên dîrokî rabin. Bi hemû jinên Sûriyê re ji bo di sîstema civakî û hûnandina dewleta nû ya Sûriyê de mafê jinan weke di hevpeymana civakî de li tevahiya Sûriyê misoger bibe tekoşînê bikin. Tecrûbeya herî serketî rêvebiriya xweser e û rastiya Sûriyê îfade dike. Vê modelê rê li pêşiya şerê navxweyî girt. Herêm di milê îdarî, civakî, siyasî û leşkerî de parast, rêvebirî birin û birêxistinkirin hat kirin. Modela herî rast li gorî rastiya Sûriyê, Sûriyeya pirrengî ev modela rêveberiya xweser e. Koçberên Efrîn û Serêkaniyê daxwaza vegera ewle dikin. Têkildarî vegera koçberan a ewle, koçberên ji Efrîn û Serêkaniyê ji ajanse re axivîn. Koçberê bi navê Muhammed Haco wiha dibêje, Em weke koçberên Serêkaniyê daxwazên me yên sereke ji bo vegereke ewle hinekî şert û merc hene. Divê dewleta Tirk û çeteyên wê ji herêmê bi temamî derkevin. Her wiha meclîsên ku ji aliyê wan ve hatine avakirin bên rûxandin û baregehên leşkerî ji Serêkaniyê bên derxistin. Haco daxwaz ji Neteweyên Yekbûyî û rêxistinên mafên mirovan kir ku rola xwe ya mirovî bilîzin û wiha dewam dike, Divê hikûmeta demkî bi erka xwe rabe û peymana dehê Adarê di demeke nêz de pêk bîne. Dewleta Tirk li herêmê dagirkeriye kerî gelek kiryar dagirkeriyê û gelek kiryarên xirab dike. Lê belê rêxistinên navneteweyî li hemberî van kiryaran bêdeng in. Koçberên Koçbera ji Efrînê Xatîce Îbo jî wiha dibêje, Ez sê caran koçber bûm. Daxwaza min min e ku bi ewle vegerim cîh û warê xwe. Piştî hilweşîna Basê gelek hêvî di dilê koçberan de çêbûn. Lê dewleta Tirk û çeteyên wê heya niha jî li Efrînê mal û milkên şêniyan desteser dikin. Di vê dawiyê de dema ku koçber vedigerin li wir rastî girtin û îşkenceyê tên. Li Efrînê ewlehî tune ye. Em bi hêvî ne ku vegereke ewle ji tevahî koçberan re çêbe. Divê Neteweyên Yekbûyî bi erka xwe rabe û tevahî koçberên Serê Kaniyê, Efrîn û Girê Spî vegerin cî û warên xwe. Di êrişa li Reqayê de du şervanên Qesedê birîndar bûn. Navenda Ragandina Hêza Hêzên Sûriyeya Demokratîk Qesedê bi daxuyaniyekê ragihand ku komeke nenas li ser riya Reqayê êrişî wesayîteke leşkerî ya Qesedê kir, di encamê de du şervan birîndar bûn. Navendê got hêzên wan tavilê ketin tevgerê dest bi lêgerîna wan û serdegirtina êrişkaran kir. Operasyonên ewlehiyê yên şopandina şaneyên ku hewl didin ewlehî û aramiya herêmê têk bibin dewam dikin. Qesedê got êriş li pêş berdewamkirina erkên me yên parastina sivîl û misogeriya ewlehiya Bakur û Rojhilatê Sûriyê nabin asteng. Rojnameyên Erebî îro plana Trump û Netanyahu û serdegirtina fîloya Sumud xistin rojeva xwe. Rojnameya El Şerq di hejmara xwe ya vê sibehê de cih daye plana Trump û Netanyahu ya aştiya li Rojhilata Navîn. Rojnameyê plan wek gavek siyasî ya girîng û hewldaneke ji bo jinû ve şekildayîna hevsengiya siyasî û ewlehiyê bi nav kir. Rojname wiha dibêje, Emerîka û Îsraîl bi vê planê hewl didin ku peymana Îbrahîm berfireh bikin û toreke nû ya ji bo xwe li herêmê biafirîne. Rojnameya Şerq El Ewset jî derbarê heman mijarê de weşan kiriye û bêhelwestiya Hamasê ya li hemberî planê rexne dike û dibêje, Ev plan wê êş û azarên Fîlîstîniyan zêdetir bike. Mixabin komên çekdar yên Hamasê berpirsên tundî û windahiyên di salên borî de ne. Hewldanên Siûdî, Qeter, Misir, Urdun û Îmaratê hişt ku Washington vê planê pêşkêş bike. Ev plan wê gavên dîtir wekî jinûve avakirina Xezayê û garantiya ewlehiya niştecihên wê ya bi riya tevkariya navneteweyî bigire nav xwe. Serketina vê planê bi qebûlkirina komên Fîlîstînê ve girêdayî ye. Ev plan bêçekkirina Xezayê û bêdengkirina Îranê esas digire. Dîse jî wê nikaribe rê li ber êrişên nû bigire. Rojnameya El Xelîc jî bal kişandiye ser desteserkirina fîloya navneteweyî ya Simûd û wiha dibêje, Ev tevgera korsanî û terorîzm e û binpêkirina qanûnên navneteweyî ye. Ev fîloya ku derman û şîrê zarokan barkirî nêzîkî 50 keşîtî û bi sedan çalakvanên ji 45 welatan pêk tê. Destwerdana Îsraîlê ya li fîloyê bi taybetî li dijî peymana Neteweyên Yekbûyî ya Qanûna Deryayê ye. Tiştê hatiye kirin sûcekî nû yê navneteweyî ye. Qahîre û Parîs di siberoja Xezayê de Hamas nîne. Wezîrê Karên Derve yê Misirê Bedir Ebdullatî di civîneke çapemeniyê de wiha got, Di siberoja Xezayê de tevgera Hamasê nîne. Hêzên Erebî û Îslamî û heta hin endamên tevgerê di vî warî de heman fikir hemfikir in. Ew baş dizanin ku di siberoja Xezayê de rola wan tune ye. Ev rastiyek e. Wezîrê Karê Derve yê Fransayê Jean Noel Barrot di serdana xwe ya ji bo Erebîstana Siûdî de got, Hamasê winda kir. Divê vê yekê qebûl bike. Tevger berpirsê kareseta bi serê Fîlîstîniyan hatiye ye. Îsraîlê gundewarên Şamê bombebaran kirin. Balafirên şerên Îsraîlê doh êvarê gundewarê Şamê bombebaran kir. Balafirên şerên Îsraîlê ji devera Biqa ya Lubnanê li derdora herêma Kîswa ya Şamê daye û li pey hev herêm bombebaran kir. Li Manchesterê li pêşiya sînagogekê êriş pêk hat. Du kesan jiyana xwe ji dest dan, sê kes jî birîndar bûn. Li bajarê Manchesterê Îngilîstanê sibeha cejna Yom Kippurê li pêşiya sînagogekê êrişek pêk hat. Di encama êrişê de du kesan jiyana xwe ji dest dan û sê kes jî bi girîna giranî birîndar bûn. Polîsan diyar kir ku wesayîtek berê xwe daye ser qerebalixê û piştre jî bi kêrê êriş kiriye. Hate ragihandin ku êrişkar ji aliyê polîsan ve hatiye girtin. Li ser êrişkar objeyên bi guman hatine peydakirin û ekîbên îmhakirina bombeyan hatine cihê bûyerê. Serokwezîrê Îngilîstanê Keir Starmer jî êriş weke bûyereke ecêb pênase kir û diyar kir ku wê serdanê wê serdana xwe ya li Kopenhagê nîvşo bihêle û vegere welêt. Qral Charles jî da zanîn ku ev gelekî matmayî bûye û xemgîn e. Piştî bûyerê li sînagogên li welêt tedbîrên ewlehiyê yên berfireh hatin girtin. Guhdarên hêja nûçeyên me bi dawî bûn, dem baş.